Mamoste Baz eger dengê me tê te çi agahiyên te hene li ser şerê Bakurê Helebê? Belê dem baş e. Niha li gor agahiyên gihane destê me ku li Bakurê Helebê di dorê balafirxana Mindigê û di bajarê bajarokê Mindigê de şer û pevçûn hene. Berpirsê ê berdevkê ê cêş li berdevkê ê cêş Tewar di gundewarê Helebê got ku wan bajarokê Mindigê tev de kontrol kirine. Û ew niha şer û pevçûn di nav wan de û Herar Şam û Cebhet Nusra li derdorî balafirxana Minik digerin. Di hêlek din de. Belê niha balafirxaneya Minik di destê kê de ye eger zanyarî li cem te hebin? Niha li gor zanyariyan, li gor axaftinên axaftinên me li gel berpirsyarê ê Ehrar Şam ji me re tekez kirin ku ew hîn di dest wan de ye, di destê Ehrar Şam de ye niha. Berê li ser rewşa mirovî li wan deveran, niha rewşa mirovî çawa ye li wê de? Li cihê şer. Belê niha rewşa rewşa mirovî pir xirab e li ser sînorê ê Tirkiyeyê, Sûriyeyê li ser mebera a Kilîsê û Ezazê. Ezaz li aliyê Sûriyeyê û Kilîs li aliyê Tirkiyeyê. Li wê derê derbarî 50,000 penaberî ku ji ber şer û pevçûnên li gundewarê Helebê digerin reviyane, niha rûniştine li çolê rûniştine, bê cî in bê war in. Li gor agahiyên dawî ku hejmar jî hîn zêde dibe û texmîn heye ku hejmar bigihe 70,000 kesî penaberî li ser sînorê ku bisekinin. Û niha li bendî vekirina derî ne ji hêla Tirkiyeyê ve. Yanî hîn penaberê derbasî Tirkiyeyê nebûn, hîn hemû li ser sînor in. Na hîn li ser sînor in. Hejmarek biçûk ji kesên ê pir nexweş bûn, agahî nehatin ku derbas bûne lê ew hejmara a herî mezin derbarî 50,000 ê wek ez dibêjim 50,000 ta 60,000 însanî niha li ser sînor rûniştine û ti kes alîkariyê nikare ji wan pêşkêş bike çimkî gorê girtî di orta Tirkiyeyê û Sûriyeyê de. Yanî ta niha tu alîkarî ji wan nehatî pêşkêşkirin li ser penaberên ku niha li ser sînor in. Belê ew berpirsê ê ê deryayê deriyê ê Kilîsê ê li aliyê Tirkiyeyê ew wî ragihand ku me alîka ku wan alîkarî ji penaberan re pêşkêş kirine di riya komît û komeleyên ê mafê mirova û ê alîkariyê ve û ê gaziyê ve. Lê ew alîkarî ew ku dibê ji wan bi cih bikin û kam bi ji wan ava bibin tekin kampa di bi cih war bin tune ye. Ew niha li çolê ne xwarin wan digihê wan ji komele û komîteyê ê biçûk lê ew karê ê fireh û mezin wek kampeke ji wan ava bibe tune ye. Ew niha doz dikin li gor têkiliyê me bi wan heye li gor em bi telefona bi wan diaxivin. Ew dixwazin derî vebe derbasî Tirkiyeyê bibin û guherin kampa lê navê Tirkiyeyê. Mamoste Bazê tu li Entabê dimîne û hikûmeta demkî ya opozîsyonê jî Li Entabê ta niha çi ji penaberan kiriye? Çi alîkarî pêşkêşî wan kiriye? Tiştekî pêşkêşî penaberan nekiriye. Ew jî wek em derin nuqte em bi wan diaxivin. Divên em hewl didin ku em karibin di rêya hikûmeta Tirkiye tişkî pêşkêş bikin. Lê wek hikûmetek demikî li vê dekê hikûmetek Sûrî berpirs di ber Sûriya de tiştek pêşkêş nekiriye mixabin. Zor zor spas ji bo Baze Begarî rojnamevan berpirsê beşê Kurdî ji Ajansa Qasyûn de ji Entabê li gel me bû spas.